Belê temaşan û bînerên me em niha li kampa Newroz ya ku dikeve bakurê bajarê Dêrikê de. Li vê kampê derdora 1200 malbatan hene û derdora 6000 kes li vê kampê dijîn. Ev malbat hemû malbatên koçber yên ku bi darê zorê ji mal li ser mal û mirkê xwe hatin koçberkirin. Em behsa koçberên Efrîn dikin, koçberên Serê Kanî dikin, koçberên Til Temerê dikin. Niha halê hazir di vê kampê de rewşa van malbatên koçber gelekî xirab dibe, nexasim piştî kişandina munazameyên wekî Blomont û Save the Children. Niha di vê kampê de pirsgirêka nan û qutbûna madeyên sotemeniyê û madeyên xwarinê di vê kampê de peyda dibe. Niha rastî jî di van demên dawî de ku behsa lihevkirina û behsa peymana di navbera Hêzên Sûra Demokratîk Qesedê û hikûmeta demkî ya Şamê de tê kirin ku yek ji bendê wê yê herî sereke ew bû ku hemû koçber vegerin li ser mal û milkê xwe vegerekî bi ewle vegerin li Efrînê û li Serêkanî û li Girê Spî. Lê halê hazir hetan va rojên dawî de jî ev rêkeftin yan jî ev bendê sereke ku di peymanê de li ser rûyê erdê pêk nehatiye. Bi hezaran koçberên Efrînî û Serêkaniyê di kampê wekî Newroz û kampên Waşokanî û kampên Tala Eda dimînin. Niha li kampa Newroz wekû me anî ser ziman şeş derdora 6000 kes dimînin ku ji 1200 malbatan pêk tên. A rastî jî em dixwazin peyama gelên kampê bigirin, xelkê ku di kampê bigirin, koçberên Serêkanî û Efrînê em bêhtir ji wan nas bikin. Çima ava munezama xwe ji kampê kişandiye, çi pirsgirêk niha di kampê de têne jiyankirin bi hemdemî kişandina va munezeman wekî Blomon û Save the Children. Berêz dema we baş be me jî niha behsê kir rastî yanî çi pirsgirêk niha di kampê de hene? Bi rastiyekê pirsgirêka ane ku em herî dikişînin herî giran yanî wek munezema xwe jê kişandine. Munezeme li vê de nemanê. Destpêkê munezeme hebûn lê hêdî hêdî carê xwe kişandin. Muîna me qilibandin kirin pere, dibên kaş jê re. Ew pera jî bê tiştek nayê. Bi rastî em waya naxwazin, dixwazin wana bi navê Selê Marûf e. Muînê ji me re vegerînin çêtirê ve ye. Lê li vî halî dîsa ana munezema Blomon dîsa xwe kişandiye. Yanî ana bû çend ro, îro bû çar pênc ro em bên nan tune, xaz tune. Gaz me çiqas dawa gazê kir gaz jî nema hat. Hîn dinya sar û serman zarok biçûçik in em sobê pê dixin yanî. Veya jî bi her hawî de yanî giş xwe kişandin. Tu mişkele tune ye. Bila cihê me biemînin. Bila bajarê me wek Serêkaniyê. Em dixwazin vegerin bajarê xwe. Ana bila em zanin bajarê Serêkaniyê eman e. Em ê îro herin berî sibê bila munazame neyên jî. Munazama naxwazin. Lê bes weda ne em. Xeterî ser me heye. Em nikarin herin. Ka bila weda em bê. Yanî ana ê der pir kes hene wek mîvanî darin û vedigerin. Teb'an ne her kes yanî kesê bê malê xwe tenê şexsiyê xwe darin. Wextê darin tê ji me re dibêje nerin. Dibê weda ne amine. وعلى رأسهم الحكومة السورية اللي تبنت القرار 29 اللي كان أحد بنوده الأساسية هو عودة النازحين الآمنة. أنا اليوم بدي أرجع على بلدي، وين الأمان بالموضوع؟ أنا وين بدي أرجع؟ صارت عندنا حالات فردية راح أحكي لك إياها هون بالمخيم، في عالم راحت على قراتها اعتقلوها لليوم، مصيرها مجهول. أنت قلت عودة آمنة، شو معنات عودة آمنة؟ المنظمات لما انسحبت هاي مبينه، انسحبت المنظمات مشان احنا نرجع، بدهم ايانا نرجع مو بس على اي اساس نرجع؟ جد على اي اساس نرجع؟ في ناس عندها بيوت تلتمر ولا راس العين، في ناس عندها بيوت وامنه تقدر ترجع، بس على اي اساس يرجع؟ امان ما بي، الغام، مفجرات، في لسه لحد الان شغلات يعني مثل عصابات بالشوارع يعني يخطفون ويضربون، هاي بده فديه وهذا بده وهذا بده وهذا بده.